Xelkno werin bibînin, çi husneke bi kemal e, heyran ji dil bibînin, ji sene zewa Zucelal e. Elî Herîrî nivîskar û helbestvanekî klasîk yê Kurd e. Li gorî rojhilatnas û kurdologê rûs Alexander Jaba, Elî Herîrî di salên 1009 û 1010an de li gundê Herîrî ku girêdayê Şemzînanê ye ji dayik dibe. Li gor Jaba Elî Herîrî yek ji kevîntirîn helbestvanên Kurdî ye. Elî Herîrî bêguman yek ji helbestvanên pêşî yê Kurmancî ye. Dîsa li gor heman jêderê Elî Herîrî di sala 470 ya hîcrî de ku teqabilî 1070 dike diçe rehma Xwedê. Lê dîsa li gor hin lêkolînên cuda di derbarê ji dayikbûn û mirina Elî Herîrî de dîrokên cuda hene. Elî Herîrî ji bo wêjeya Kurd mîrasekî herî bi rûmet hiştiye.